Roja 29ê meha pêncan 2018an, şandeke Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê bi alîne Rûsî re civiya. Di daxuyaniyekê de şanda Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê got, Roja 29ê meha pêncan 2018an, şandeke Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê bi serokatiya Birêz Siûd Melle û endamtiya her yek ji Birêz Kamîran Haco û Brahîm Biro û Hewas Egîd bi Birêz Mîxaîl Bogdanov şanderê Serokê Rûsyeyê taybet ji bo Rojhilata Navîn û Efrîqya û Cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsyê û her du alîkarên wî li avahiya Wezareta Derve ya Rûsyê re li Moskoyê civiya. Her du aliyan hejmareke pirsên siyasî li Sûriyê, bi taybet proseya siyasî ji bo çareseriyeke siyasî li gorî beyannameya Cinêfiyê ku biryara navdewletî 22 54 gengeşe kirin. Pirsa Komîteya Destûrî jî hate gengeşekirin û tekezî li ser giringiya gerentiya mafên hemû pêkhateyên Sûriyê di destûra Sûriyê ya pêşerojê de bi taybet mafê gelê Kurd li Sûriyê hate kirin. Encûmena Niştîmanî jî ji aliyê xwe ve tekezî li ser wê yekê kir ku divê Sûriyeya pêşerojê dewleteke federalî fireh alî demokratî be. Rewşa niha li Efrînê û giringiya vegera welatiyan bo navçeyên xwe û dabînkirina aramî û cêgiriyê û birêvebirina navçeyê ji aliyê xelkê wê ve û dûrketin ji her babeta ku peywendiyê di navbera pêkhateyên Sûriyê de aloz bike, bi taybet metirsiya ji pirsa guhertina demografî hate gengeşekirin. Aliyê Rûsyê jî tekezî li ser giringiya peywendiyê bi Encûmena Niştîmanî re di Sûriyeya pêşerojê de ji bo parastina pêkvejiyanê di navbera hemû pêkhateyên Sûrî û giringiya danûstandina di navbera hemû aliyên peywendîdar ji bo gerentiya pêşerojeke aram û demokrat û azad ji bo civaka Sûriyê kir.